Li vê cadeyê li pêş Camiya Qasimo sala 2011 an bi deh hezaran Kurd heftiyane diciviyan û banga azadiyê berve ezmanan bilind dikirin. Her li vê cadeyê Adara 2004 an bi hezaran keç û kurên Kurd diciviyan û bang dikirin Kurdistan yek parçe ye, Qamişlo Helebçe ye. Havane dîmenên belge ku wê rastiyê derdixin ber çavan ku Qamişlo destexwîşka Helebçe ye. Kereseta komkujiya Qamişlo bi tevahî dilsoj û xemgîn bû. Lê weke her kareseteke mezin çend çîrokên taybet li xwe digire. Endezyar Îmad Hemdî du zarokên xwe di derya Îceyê de ji dest dabûn. Di teqîna Qamişlo de keça wî jî şehîd ket. Bêrîvan Seîd bi sêwîtî mezin bûbû û hevjînê wê jî şehîd ketibû. Di teqîna Qamişlo de ew û kurikê xwe bûn qurbanî û keçeke piçûk sêwî ji dê û bav bi tenê li şûn xwe hişt. Dara Hisên ji bajarê Qamişlo penaberî Elmanya bûbû. Piştî çend salan li xurbetê kela bêriya welat ketibû dilê wî. Teqînê xwîna wî li ser xaka Qamişlo rijand. Îbrahîm Ferman kertên şahiya zewaca xwe li ser hevalên xwe digerand. Da ku roja Înê beşdarî daweta wî bibin. Lê li şûna şahiyê wê hevalên wî roja Înê li behiya wî bin. Hawnaz û Amar weke du perperîkan li vê hewşê bi kulîlkan şa dibûn. Niha birîndar in û bavê wan jî di teqînê de şehîd ketiye. Castro Silêman bizîşkê pisporê hestiyan bû. Birîndarên teqînên berê derman dikir. Ew û xwîşka xwe Pelşîn, Xwendekara Kolîja Pizîşkiyê bi hev re şehîd ketin û êdî ew careke din nikare birîndarên teqînan derman bike. Dermansaz Cewher Îsmaîl tevî ku xudan pêdawîstiyên taybet bû lê bi dermanxaneya xwe ya sade êş û azarên xelkê taxê aram dikir. Teqîna reş xwîna wî û derman tevlî hev kir. Qêrîna dayikan, hawara bavan û giriyê zarokên Qamişlo ev çîrokên xemgîn û tiltevzên li ser dîwarên xwînkirî û asmanê tenîkirî nîgar kirin. Husên Umer, Rûdaw.